Sedemên serekî çi ye ji bo nerazîbûna belavkerên înternetê? Yanî pirsgirêka serekî di înternetê li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Nalîn dem baş xwe niha înterneta nav malan li bajarên parêzgeha Hesekê li Rojavayê Kurdistanê qut bûye hatiye Qutkirin ew kesên ku înternetê belav dikin ku hejmara wan ji xwe bi sedan kes in wekû derbirîna nerazîbûna xwe înternet qut kirine li ser malan ew jî ji ber pirsgirêka di navbera wan û ofîsa peywendiyan ya girêdayî Rêveberiya Xweser. Înca endamê Lijneya Belavkerên Înternetê li Parêzgeha Hesekê mêvanê min e Dîdar Hesen birêz dema te baş be. Pirsgirêka sereke di navbera we û Rêveberiya Xweser de çi ye? Enternêt ji bo sê demjimêran çima we qut kiriye? Belê spas dikim. Ev heye berî salekê de me şerîka Valîn ya ku enternêta Rojava giştî destê wê de ye hesrî teban berî salekê de vê me şerîkak nû çêkin Fiber Speed. Ev şerîka nû wê enternêtê bidin mala. Temam ji meclîsa tenfîzî qedima jê re muwafeqe nedan wan. Lê piştre piştî sersalê de dest pê kirine bi uslûbên ne rast, ne li ber çav, ne bi ro, bi şev bi tewasilê bi xelkê re dikin, bi mehelata re dikin ka wermê înternetê bidin we ji bo mesela her 5 mega bi 7 dolara bidin mala. Tamam bi ofîsa pêwendiya re em tekelî dikin ji ber ku eqd di nav me wan de ye û her tişt înternet divê di riya wan re be. Îsal em nizanin mekteba pêwendiyê deng jê nayê. Em dibînin li aliyê şirîkê disekine. Temam em qebûl nakin vî tiştî. Hûn dixwazin Hûn çend kes in lijneya lijneya belavkerên enternetê muwezeînê enternetê li parêzgeha Hesekê hûn çend kes in teqrîben? Ev lijna wê na em heft hev in. Lijne heft hev e. Lê ew zêdî 120 kesê ku eqd bi wa re ye eqd nav wan û mekteba peywendiya de. Eqda we bi mekteba peywendiyan ofîsa peywendiyên rêveberiya xweser heta kengî ye? Salek e. Her sal bi sal nû dibe û di vê eqdê de nivîsandin û ofîsa peywendiyê ew tenê jêr çê dibe înternetê belav bike. Îro ro em dibînin kesin hen muwesfê arsê li. Muwesfê arsê li Ez te fêm bikim ofîsa peywendiyên Rêveberiya Xweser niha kompanyayek din daxistiye û dixwaze vî karî ji we bistîne. Belê rast e. Dixwaze vî karî ji me bistîne û di riya me re. Di riya me re ji me bistîne. Yanî me eqdekê bi war girê din em bibin endamê wan û li ba wan bişixulin. Teyib em vî tiştî qebûl nakin. Em çend car me civîn çêkir me got vî tiştî qebûl nakin, vî islûbê wan qebûl nakin. Lê islûbê wan ne rast e. Niha yek gêga înternet bigê nav malê bi çi qeysî ye? Yek mega bibûre. Yek mega ana ana li ser me bi sê dolar û nîvayî. Ana li ser me bi sê dolar û nîvayî. Em bi çi qeysî didin xelkê? Em çar û nîva pênca didin. Pênca didin mala. Pênca heyeta anî şeşa. Temam û dibê pênc mega bi heft dolara. Temam ji sê sê dolar û nîva dax ji me dolar û nîvekê. Em ê pênc mega heft dolara bidin kesî xelkê ku derdê we xelk be. Win ofîsa peywendiyan tometbar dikin ku piştgiriya vê kompaniyê dikin. Ev berê rast e. Piştgirtiya wê dike û deng jê nayê û em çiqas dibêjin ino mesela yanî ka ji me re helekê bibînin ji ber ku em girêdayî we ne. Em dibînin kesin hene endamê arsê lin xetê dawî li ba xwe danîne û dest pê dikin bela dikin. Niha bi qutkirina înternetê sê demjimêran li ser malan gelo wê peyama we bigê a xelkê çi ye? Ya xelkê çi ye berê wê ev Me muhawele kirin bi rastî me gelek muhawele kirin, me gelek civîn çêkirin, me gelekî bi wan rûniştin lê ew dixwaze em li ba wan bişixulin û bera nebêjin derdê wan milet e, derdê wan ne milet e, axir çî derdê wan milet e. Wexta mêga bi nîv dolarê ser vê şerîkê bû, nîv dolarê li ser e û ez gor şexaliya xwe me dida me bi heşt dolara û bi şeş dolar û nîva temam li mala digiya sed, 120 hezarê Sûrî her mehê mêgak înternet û ne baş. Îro ro derdê te bûyî milet û derdê te bûyî mal û înternetek erzan bigê wan na ev ez şa ne rast e. Ne derdê wan Niha çareserî çi ye? Çareserî bera bên bironî bironî û biro ne bi şev û di WhatsAppa de bera bên biro bironî bi me rûnên çi daxwaziyê me hene û çi daxwaziyê wan hene. Em xweşik bigên hevdû. Temam. Bera em ji milet re erzan bikin, em ne dijî vî tiştî ne. Bes bi ro bi ronî. Ne bi şev û di bir re xwe bigihîne vîna yek xwe bigihîne vîna. Nexwe wên rêveberiya xwe sertometbar dikin ku ofîsa peywendiyan dixwaze kompanyayek înternetê hikir bike li Rojavayê Kurdistanê. Berê berê hikir kiriye. Ji berê hikir kiriye. Şerîka Valîn xetek Tirkî aniye, Tirkî ye. Ji Tirkî kişandiye û çi kesê ku Tirkî kişandin xistin hepsa de. Û ez jî ciwan im. Ez ketim hepsê de. Şerê me înterneta Tirkî dabû ofîsa Niha înterneta Rojava ji Kurd tê ne? Înterneta Rojava ji Tirkî tê. Anha îro roj. Ji Tirkî tê. Ji Tirkî Ne ji Silêmaniyê. Ne Silêmaniyê ji Silêmaniyê jê tê. Ne şerîka kê şerîka IQ Iraqî eqd anî bes xet ji Tirkî tê û bela dibe. Gelekî spas ji xwe ji ber pirsgirêka di navbera belavkerê înternetê û ofîsa peywendiyan ya Rêveberiya Xweser sê demjimêran înternet li ser. malan li tevaya malên Rojavayê Kurdistanê hatiye qutkirin. Niha hemû mal bê enternêt in nanîn. Lê ev ev enternêt ne ya sîm karta ye. Ez dixwazim amaje bi wê yekê bikim. Yanî li ser mobaylê xelkê enternêt heye lê ew enternêta ku di riya routeran re derbasî mala dibe niha tune ye. Ew jî di encamê pirsgirêka di navbera dabişkerên enternêtê li Rojavayê Kurdistanê û Ofîsa Peywendiyên Rêveberiya Xweser.